ناوچەیە ساندونی یا پاریسی لەبەردەریەن ستاد دو فرانس یاریگەها هەڵبژارتیان نیشتمانیە فرانسایە لەوان دەڤەران جارێ خەڵک ji بۆ دیتنا لیستیکا تۆپێ دikevin dorê aniha çavereyî derbasbûna hundirin ji bo wergirtina vaksînê tenê li vê derê rojane 10,000 kes vaksînê werdigirin plana Fransayê vekirina 200 senterên mezin ên wiha ye arman jê vaksînkirina rojaneya 2 milyon kesî ye On ne ferme aucun centre pour ouvrir. Ji bo vekirina vê senterê li Stade de France me ti sentereke xwe ya din negirtiye. Ev ferehkirin e. Weke mînak di sibatê de 300,000 danên vaksînê gihîştine me. Di adarê de bûne 800,000. Di vê mehê de jî 1 milyon digihêjine me. Firehbûna kampeyna vaksînkirinê li gelek welatên cîhanê dest pê kiriye. Li Amerîkayê rojane 3 milyon kes vaksînê werdigirin. Ev pirspirseke سەرەکەی ڕێخستنا تەندروستیە جیهانیە ji bo roja tenduristiya cîhanî ku heftê Nîsanê ye. Dabeşkirina 673 milyon danên vaksînê li cîhanê ku 6 qatan ji tûşbûyên bi koronayê bêhtir e. Hêviyeke mezin e ji bo geşeya abûriya cîhanê piştî sistbûna nêzîkî 1 salê. We are now projecting a stronger recovery for the global. آنها ام پیشبینیا و جینک بهیس یا آبوریا جهانی دکن. ای سال ام چاوره دکن آبوری بارجه 6% بلند ببه. در 2022 دا چاوره گشه 4.4% دکن. دمکی دا در 2020 دا 3.3% دا کتبو. Welcome to the International Monetary Fund's press conference on the 2021. ئەو گەشەیە ئابووری ژی بهتر دگهێژە ئەمریکا و چینێ li gorî datayên sintoqana dewletî ya diravê îsal abûriya Amerîkayê 6.4% geş dibe. Welatên bikarhênerên oro jî bi hev re 4.4% geşeya abûrî tomar dikin. Li Çînê îsal birêjeya 8% abûriya wê geş dibe û rêrewa abûrî jî li wî welatê heta berî petaya koronayê vegeriya ye. Di demekê de welatên dinên cîhanê heta sala 2023 nikarin bigihêjin rewşa berî petaya koronayê. Firehbûna kampeyna vaksînkirinê û hêviya geşeya abûrî wiha kiriye ku li hinek welatan rêkarên berengarbûna koronayê siviktir bibin. Li Almanyayê beşek ji bazaran hatin vekirin û xelk jî dikarin vegerin holên werzişkirinê.